Rewşenbîr, nivîskar û dengbêj Ehmedê Şeveşê Mirazî di sala 1890 da li gundê Tûtekiya navçeya Giyadînê ji dayîk dibe. Kurê Şevêş û Gozê ye. Gundê Tûtekê di devê kirê tendurekê de ye. Li wê gavê şîst heftê malbat dijîn. Ehmedê Mirazî di pirtûka xwe ya bi navê Bîranînên min da pir heweskarî behsa gundê xwe û cîrantiya civakê dike. Firqî û cudatiya me bi tenê di ayîna dîn de hebû. Lê ew jî çaxê eyda me cînar temam eyda me digeriyan. Wextê dibû eyda Remezanê, dîsa em tev hev li eyda wan digeriyan û eydê hev bimbarek dikirin. Wisa jî şîn û şaya da em tev hev xulase forma me yek bû, zaravê me yek bû, adetê me yek bû. Em kurêd bavê hev bûn. Di gundê Tûtekê da civakên Misliman û Êzdî bi hev re dibin desthilatdariya Romê da dijîn. Ehmed dema piçûk e bi tevlî bavê xwe diçe oda mezinê gund ya Seyîd Axa. Ji dengbêj Bekirê Nebî stranan û çîrokbêj Hemzoyê Elebilkê jî çîrok, mesele û metelokan guhdar dike. Ev rojên zarokatiyê yê di pêşerojê da Ser Ehmed bandoreke pir baş bêhile. Ev ode ji bo wî wek dibistana ewil e. Di gundê Tûtekê da ji bilî qaqaşêxê melayê gund kesî xandî û binivîse tunebîye. Li wê demê di nav civaka êzdiyan da xandin û nivîsandin jî gunehtê dîtin. Şeveşê bavê Ehmed tiştekî nebûyî dike. Li gorî demê û xwe şoreşekê bêktîne. Ji bo xandinê hîn bibe, Ehmedê kurê xwe dişîne li cem melayê Mislimanan. Ehmed 2 salan bi tevlî Evdilê kurê Seyîd Axa li ber destê Mela Qaqaşêx fêrî xandin û nivîsandinê dibe. Mela Ehmed pir bawer e ku yê bixwîne. Temiyê wî dide Şewêşê bavê wî ku bila Ehmed bide dibistana Gihadînê. Nivîskar Abdurrahman Ada di vê derbarê da dibêje ku Bav jî gura mela dike, Ehmed 3 salan jî li Giyadînê dixwîne. Helbet ev xwendin bi Tirkiye. Van salan haya wî ji Ehmedê Xanî, Mela Mehmûdê Bazidî, serpêhatiyên Surmelî Memed Paşa û Evdalê Zeynikê çêdibe. di gundê Qizildiza Bazidê da rastî destnivîsareke Ehmedê Xanî tê. Pir di bandora wî de dimîne. Ew û Xalid Celalzadeyê hevalê xwe diçin serdaniya goristana Ehmedê Xanî. Li wir vê carê jî rastî destnivîsara Mela Mehmûdê Bazidî tê. Wan berheman ji ber dike. Wek xisletê wî, dengê wî jî xaş e. Hêj di zarokatiyê da di oda gund da bariyekî dengbêjî elîmiye. 14 û 15 saliya xwe da êdî hêdî dest bi dengbêjiyê jî dike. Di sala 1914 da dinya tevlîhev dibe. Şerê cîhanê yekemîn dest pê dike. Deverê lêne dikeve destê Rûsan. Ji qismek civaka Mislimanan
koçber dibin ber bi eleşkirê wan deveran. Êdî derfetê ku Ehmed xandina xwe li gîhadînê bidomîne namîne. Lê malbat derbarê xandina wî da bi biryar e. Ji bo xandinê wî dişînin dibistana gundê qundax saza Herêma Axbarana Ermenistanê. Lê li vir jî heman tevlî hevî heye. Ehmed ji vir berê xwe de Tbilîsê. Lê ji ber ku Rûsî nizane wî hilnadin dibistanê. Ew jî ji aliyekî ve li gel hin malbatan berdestiyê dike, ji aliyekî ve jî fêrî zimanê Rûsî dibe. Li Tbilîsê devî 3 salan dimîne. Dema ve digere gundê xwe tûteka gîhadînê dibîne ku cerdeke Îranê ya bi serdariya Xanê Makûyê 3 caran di ser gunda girtiye û komkujiyeke mezin pêkaniye. Bi xêra Xwedê re Cangîr Axa digihî jî û nahêle ku koka gund bêqerandin. Di adara sala 1918 da vê carê jî xebera hatina leşkerên Romîyan tê. Civaka êzdiyan li payîza derengî berê xwe didin erdnîgariya Sovyetê. Ehmedê Mirazî jî êdî xortekî 19 salî bo gelê xwe ji komkujiyan biparêze, ew jî tevlî şervanên Cangîr Axa dibe û di şerê Sadrabatê da cih digire. Ji aliyekî ve şer, ji alî din ve jî birçîbûn û nexweşiya xolorê qira millet dîne. Ji dû şer derbasî Tilbîsê dibe. Li wir cî û war dibe. Tevlî Partiya Komûnîstan dibe û li Moskowayê perwerde dibîne. Li Gurcistanê wek rewşenbîrekî civaka xwî herî navdar tê naskirin. Di derî û dezgê devletê de nûnerê civaka xwî ye. Gelek caran ji bo rêveberiya şaredariya bajarê Tbilîsê jî tê hilbijartin. Hemû hînbûn û hewildanên wê mirov pir bi rehatî dikare bibêje ku ji bo xêra gelê wî ye. Di wan meqaman da bi tevlî rewşenbîrên hevalên xwe dibin hîmdarê gelek saziyan. Nivîskar Eskerê Boyîk derbarê van xebatên wî de dibêje ku Ehmedê Mirazî wek rewşenbîrekî gelê xwe yê xemqûr, xebata civakî û kulturiyê pîroz dike. Klûba Bajêr ya sernavê Lûkaşîn û dibistana seva zarokên êzdiyan ku bi însatîfa Lazo hatibû vekirin, bajêr dikin navendên kulturê û civakê. Mirazî jî tevlî Guseynov Îrzad, Lazo, Emînê Evdal, Kamil Bedirxan, Hovhanê Sisyan û yê din di nav wê civakê de xebatê dike. Komên kilam, reqasê, tîyatroyê, dengbêjiyê didin damezrandin. Ehmed ji bo komê tîyatroyê şanoyan dinivîse, wan da dilîze, helbesta dinivîse, kilamê nû çê dike. Bere bere xebata wî berfireh dibe. Di sala 1922 da li bajarê Tbilîsê ji bo zarokên Kurdan dibistanekê vedikin. Di dibistanê da zarok him dixwînin, him hînî kar dibin, him jî ji ber ku dû şer re û gelek zarokên sêwî hene, ji bo lê bimînin cihê mayînê ango razanê jî heye. Qanadê Kurdo, Çerkez Bakayev, Cerdoyê Genco, Semendê Siyabendov û gelekên din ên ku di pêşerojê da yê bibin hêviya gelê xwe şagirtê vê dibistanê ne. Êdî li van salan Ehmedê Mirazî dengbêjekî navdar e, gola dehat û şayiyan e. Di nav arşîva radyoya Rewanê da çend stranên wî jî hene. Dibe ku ji ber tofanên bi çavê serê xwe dîtiye, deng û awazê wî pir şewat e. Di stranên
بلبل و میوان نیوه شوه برمالی و ین دندا مروف دبه قی احمد مرازی ناستری و دلورینه ماجي مقامي تلاب انت روجرو بلنغازو مبشاب السري خدي بالبلي مرشوتي دخونا شفال ربو ميوان يقول الدلو وي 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 مرزام يار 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 مرزاقي کردزان ویلچیفسکی درباره دولمندی ناوروکا ستران احمد مرازی دا و شیرووید که دما احمد مرازی ستران خود دهونه همو جوره و هنرین زارگوتنا گلری بکارتینه جپی راجی حتی داویه جخزنا فولکلورا کردی را آمن دمینه. بر به داوی سالین 1920 کمارا گرجستانی بینگاوا خاندنی ده دست بکرن. جبو اف بینگاو دناو جواکا کردان دا جی سرکفتی انجام ببه ده سال 1928 دا احمد مرازی بیگردار دکن. وی دشینن هرمین آقسقای آخالسیخای ناو جواکین کردان کو حیا وی گاوی او ترکتین حسباندن. احمد مرازی کدچه جواک وی به شانازی بیشوازید که گلک قدرین وی و شانده وی دگرن. جبر وی خباتا احمد مرازی کمارا گرجستانی بریار دگره که لکودری خبردان جواکی کرمانجی به لور یه دبستانین کرمانجی وکن. جبو دوان دبستانان دا درسان بدن قرسین درستاران دیم وکرن. ماموسته درستاران جی وصف کامل بدرخان بگه. دکتر اسمت قوناخ درباره انجام ویب بینگاوی داد بیجه که لگوری لیکولینه آگاهیا کمجی دست خست بسایا و بینگاوی لگرجیستانه حیا سال 1935 5000 کرد هینی خواندن و نویساندن دبن. ده سال 1934 دا به پیشنگتی پارتیا کمونیست یا ارمنستان لروانه کنگره کردولوژی ده چکرن. احمد مرازی، قناد کردو، عرب شامو، حجی جندی، امین عبدال، جاسم جلیل، چرکز باقایف و گلک روشنبیرجی تبلیغ کنگره دبن. احمد مرازی گلک برهم نویسنه. لی مخابن ده ساختی ویدا به تنه ده سال 1935 دا شانوی ویا به ناو زمانی چوی هاتیه وشاندن. ده وی برهم خدا مرازی بحثا جیانا گلی خودی که 30 سالی جپی وشانا و شانوی ده سال 1966 دا پرتوکاویا به ناو بیرانی نتمن یه به ردکتوریا پروفسور حجی جندی و امریک سردار بیوشاندن. لی مخابن احمد مرازی یوی نبینه. هرچقاس ده دما خدا وک پرتوک نهات بن وشاندن جی هن هلبست و کلامین وی در روزنامه ریا تزه و پرتوکین درسان دا دین وشاندن. به وی آوایی دناف گل دا بلاف دبن و گل لکی جی حزکن قیمت ددنی. جوان برهمین وی هنک به زمانین ارمنیکی، گرچکی و روسی جی هاتنه ورگراندن. باوی زارگوتنا کردی پروفسور حجی جندی درباره زانبونا احمد شوشتا دبیجه که احمد شویش اصل دنگ بیج بو. دنگ بیجه کی خوش. او ساجی اوی گلک و گلک بیت سرهاتی متلوک و قصه زانی بو. به وی تهری کانه که زارگوتنا جماعتی بو. به روژا هفته
dikaribû pey hevdû bigota bistira lê newestandina wî hebû, ne jî xelasbûna kelamê wî. Bi saya xweşgotina xwe, herçê guhdarvanê wî jî ji wî ji gilî gotina zarê şêrîn têr nedibûn. Di sala 1937 da wek mîna gelek rewşenbîran, Ahmedê Mirazî jî dibe hedefa pêkutiyên Pergala Stalin û têgirtinê. Herçiqas dûra tê berdan û mafê wî tê radestkirin jî, ev ji Ahmedê Mirazî gelek tiştan dibe. Ew hêza wî yê berîn dikeve. Ji dû berdanê tê gundê Sovetakanê ya Nehiya Hoktemberyanê li gel qewm û lêzimên xwe cî war dibe. Di sala 1960 da li gundê Qamişliyê Ango ê Xeknûtê diçe ser dilovaniya xwe.